Ev heya zêdeyî sê sal e karê dewletê hileqa zira min di vir de bi navê Îttîhad Telebê û ev dewra me ya hefte ye û înşallah em ê berdewam bin va gencan bielmîne va dewlete di rojê pêş de îstîfade jê bikin me hineka û înşallah wê îstîfade kin. Dewrê me carna jê dimîne sê heybe, du heyb û nîv, du heybe heseb telîma Xorta û me re bi caw bin. Hedê 14, 15, 16 wana ne biçekî û divê mo alîkarî ware bê. Heke heyvek ji ware vê mikine du heyv ji ware. Û hemdullah xortê me baş in. Û em alîkariya dikin. Elmîne dersa meseln ta, elmîne dersa şifra, tedrîc, halên em didine wa, ça em dirajine meqes. Wa meseln wa dixwizên. Şebabê me hemû nikarîbûn ne rajna mekînê, nikaribûn rajna meqes. Ez hatime dewra hilaqa xwe bielmênim û bi îstîfadê jê bikim ji bo serê ehlê xwe çêkin, hevalê xwe çêkin, ber xwendina xwe wanekê re. Û elhemdulillah em îstîfadê dikin û xortê me jî îstîfadê dikin. Spasiya mamoste wa dikin.